Helbestvan Ebselamê Fato. Ebselamê Fato di sala 1975 a li bajarê Amûdê dayik bû û xwendina xwe ya seretarî li bajarê Amûdê qedand. Malbata Ebselamê Fato ji ber warê aborî berê xwe dana bajarê Hesiça û li wî bajarî xwendina xwe ya navînî xwendina bekalorya qedand. Ebselamê Fato wer her kurdekî evîniya zimanê dayikê bi dilê wî nake de bû û ew derfetek daye de ku bi rengekî xweş fêr bibe vî zimanî û wî zimanê xweşî delal ku bidê gelek xorta û bibe mamostê wî zimanî. Xwedanê hestekî xweş di gotina helbestê de û rengê helbestê. Ne tenê nivîsandina helbestê, Ebselamê Fato berê xwe da awazkirina wa helbesta. Bê ku zanibê rengê têla çi sazekê lê bixê. Lê têla dilê Ebselamê Fato û têla hişmendiyê nake awaz dan wa gotina û wa helbesta. Ta bibê rengekî xweş ji helbesta kurdî û rengekî delal ji wê strana kurdî. Ebselamê Fato ji gelek hunermenda re nivîsand û gelek hunermend jî ji wa gotin û awazî nake hez kirin. Ji ber ku ew helbest li ser evîniyê bû, li ser welat bû, ser pekrewana bû. Ebselamê Fato yek ji wa kesê ku rihê dida kevir û şêkbûn dida simbil û xelatek dida wî hêjayî. Ebselamê Fato bi gotinê xwe û helbestê xwe her pekrewanek jiyan kir û jiyana her pekrewankî bi gotin û awaz kir. Ebselamê Fato bendora gelek helbestvana bû û rola wî jî ser gelek helbestvana bû. Lê ew timî tê bîrayî nake helbestvan Melayê Cizerî û Seydayê Tîrêj û helbestvanê Delal Mîrê Helbestê Ferhatê Ecmo. Xwedanê hestekî xweş û delal. Timî bi her gotinkê şah dibe û şahîkê di dilê guhdara dide. Ebselamê Fato jiyanek xweş li gel çar zarokê xwe û hevjîna xwe timî dibîne. Lê warê helbestê ne tenê warê gotinê ye. Derfet jê re bû ku xwe bigihînê tişkê dî ku bihêlê nanzikiya wî nakê timî pêk were ji loma bû terzî û ew terzî dihat wek gotinê wî nakê kêle kêl dida hev ta ew cilê xweşik çêbike. Ebselamê Fato weke vî heyamê xortek penaber bû û niha li bajarê Elmanya li Êrfortê jiyan dike. Evîn e, evîn e, evîn e, her kes wê nabîne, kenê te cana min jînê vedigerîne. Çavê te xweşik in, çavê te xweşik in, ew reşê tarî ne, dilê ku hişte kir ji ber te bi nalîne. Kesî mij rê nebir, kesî mij rê nebir ji te pêve canê, lê tiştê ku zanim awrê te nîşanê, bejna te zirav e wek şitlek rîhanê, xwîna te hingiv e, hingiv e ji şanê. Rolê min tê derê, rolê min tê derê, nazikê esmerê, Ta di xewna xwe de bandikim dîlberê, Hek tu hej min dike, hek tu hej min dike sed carî bê erê, Tê bi qedrê xwe dake min ji vî agirî derê, Evîn e evîn e her kes wê nabîne. Evîn e evîn e her kes wê nabîne, Kenê te cana min jînê vedigerîne. Evîn e evîn e her kes wê nabîne, Kenê te cana min. Jînê vedigerîne Çavê te xweşik in Ew reşê tarî ne Dilê ku heş te kir Ji ber te binalîne.